Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsan pêşberî we ne. Xweda hezkê îro em ê dest bi tefsîra sûrekî nû bikin. Sûrê îro ku em tefsîra wî bikin sûrê Îxlas e. Yanî Qul huwallahu ehed. Ev sûrê han di Qur'ana pîroz de rêza wê 112 e, bes di rêza nuzûlê de sûrê 22 ye. Ev sûrê han sûrê Îxlas jê re dibêjin. Dersê me yê derbasbûyî de me behs kir, bi gelemperî exleb sûrê Quranê hinek peyvikê peyvikê di nav de derbas dibin yan jî hinek bûyerê ku di nava sûre de derbas dibin bi wan nava tê navdayîn. Ferz kim çima em bêjine sûrê Yasînê? Ji ber ku ayeta yekem Yasîn e ji ber wê hatiye navdayîn bi sûrê Yasînê. Lê belê ev sûrê han digel ku kelîma îxlasê tê de derbas nabe jî navê wê hatiye dayîn sûrê îxlasê. Ji ber ku ev sûrê hanekê xalis tewhîdê yanî yekîtiya Xweda em bêjin tîne ziman ji ber vê yekê jê re hatiye gotin sûrê îxlasê. Ji vî sûrê han re gelek nav hatine dayîn her wekî sûrê esas, sûrê tefrîd, sûrê necat, sûrê marîfet. Lê belê navê meşhûr sûrê îxlas û sûrê tewhîdê ye. Tewhîd malûm e yanî ku însan yekîtiya Xwedê em bêjin bîne ziman, bêje. Yanî ku ew jî çi ye kelîma tewhîdê? La îlahe îllallah. Ev sûrê Îxlas jî her wekî tu bêjî La îlahe îllallah. Di destpêkê de Rebbê Alem bêje Qul huwallahu ehed yanî bibêje Xweda her yek e. Û malûm e îşte wesfê Xweda dibêje Samed e û Qul huwallahu ehed Allahu samed. Bêje lem yelid we lem yuled we lem yekun lehu kufuwen ehed. Yanî te kelîma tewhîdê de te dît nefî heye û îspat heye. Em tu dibêjî la îlahe ji xeynî Xweda tune ne îllallah bi tenê Xweda heye. Di vî sûreyê han de jî weke em bêjin kelîma tewhîdê tu bikî du perçe, yek jê nîvê vî sûreyî, nîvê dî jî qismê dî em bêjin her wekî bêje yanî. Îdî ev sûrê han sûrê îxlasê ye. Li Mekkê nazil bûye. Hatine hatiye gotin gotin hek alima gotin ev sûrê han li Medînê nazil bûye. Ji ber çi jî wisa gotine? Çima gotine li Mekkê ya ji li Medînê? Ji ber du heb rîwayetê got kitêbê hedîsê de hatine rîwayetkirin. Yek jê ev e, ji Enesê kurê Malik hatiye rîwayetkirin. Dibê Yahûdiyê Xeyberê têne cem pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dibêjin ey Ebul Qasim yani ey Muhammed dibêjin yanî Rebbê alemê milyaket ji nûrê çêkirine û ez ji te re bêjim Adem ji heriyê çêkiriye, şeytan ji agir çêkiriye û asîman ji dûman çêkiriye, em bêjin ser erd ji kefa avê çêkiriye. Baş e Rebbê alemê çawa ye haşa ew çi ye yanî em ê çawa çi hatiye em bêjin çêkirin. Dema ku ev pirs hate kirin dibê Cebraîl aleyhîsselam hate ba pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam jê re gote qul bibêje ey Muhammed huwellahu ehed bibêje ew Xweda yek e, bi tenê ye, tek e. Îdî ev sûre, ev rîwayeta ewil. Ê ku vê rîwayetê qebûl dikin dibê ji ber ku cihû yanî yehûdî li Medîna Munewwere bûne, tê fehmê ku ev sûrê han sûrekî medenî ye, li Medînê nazil bûye. Ê di dû jî ku alimê ku gotine ji Mekkê nazil bûne, dibê rojekî muşrikê Mekkê tên cem pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dibêjin ey Muhammed ev xwedayê ku tu behsa wî dikî ji me re, tu daweta me dawet dikî me li balê, gazî dikî me balê ve. ku em pê îman bînin. Ev Xwedayê te, ev Rebbê te gelo ji kevir e, yan ji hesin e, yan ji zêr e, yan ji zîv e, yan jî em bêjin ji pola ye, ji çi ye yanî? Dema ku wisa em bêjin dibêjin ka çi dixwe, çi vedixwe wisa meraq dikin. Dibê dema ku wiha dibêje, dibê Rebbê Alemê vê ayeta hanekê nazil dike ji bo xatirê ku Reb Pêxemberê me aleyhîselatu weselam bersiva wanekê bide. Îdî ev sûrê hanekê gotine li gor van her du rîwayet hineke gotina mekkî hineke gotina medenî ye lê belê yanî îtîfaqa alima ku mekkî ye. Ji ber ku sûrê mekkî dema ku em dimeyizênin xusûsiyeta sûrê mekkî hebûna Xweda, yekîtiya Xweda û Xweda îmanayîna bi Xweda bi însana dine fêmkirin Ev sûrê han ji ber ku behsa wênekê dike, ji ber vê yekê yanî hatine gotin ku ev sûrê han sûrekî mekkî ye. Ji ber ku Rebbê Alemê behsa zatê wî, sifetê wî nekê di vî sûrê hanekê de tê kirin. Ji ber vê yekê beriya wênekê jî xwe sûrekî wiha jî nehatibû. Ji ber vê yekê hatine gotin ev sûrê han sûrekî mekkî ye û di destpêka wehyê de em bêjin yanî hatiye nazilkirin. Dema ku malûm e Hezretî Bîlal Xweda jê razî be yanî ku di bin wan eziyet û tehdeyê muşrikê Mekkê de ye, malûm e wan kevirê wan tehtê latê mezin deyîne ser sînga wî nakê, di wir de jî her wekî etfa vî sûrê haneke dike dibêje Ehed, Ehed yanî Xweda Yek e, yek e, wiha gazê dike Hezretî Bîlal, Xweda jê razî be. Îdî ji vê jî em fêm dikin ku ev sûrê han sûrekî Mekkî ye. Îdî ayeta ewil Rebbê Alemê dibêje, Qul huwallahu ehad, bibêje ew Xweda yek e, yanî Rebbê Alemê yek e. Malûm e ev xisûsiyeta hanekê ku yekbûna xwe da, malûm e berê jî yanî muşrika jî hebûna xwe da îspat dikirin yanî qebûl dikirin û wa jî baweriya wa bi xwe da hebû. Yanî lê belê yanî di zanina wa de xwe da bi tenê çênabe ya bi tenê çênabe ya jî xwe da Bi tenê nikare veqas îşa bike. Yan jî Xweda însan nikarin bigihîjînine Xweda. Nikarin dengê xwe bigihîjînine Xweda. Lazim e wasîtek hebe ku wan bigihîjîne Xweda da ku Xweda wan bibihîse, dengê wan bibihîse. Yanî însan bi xwe em bêjin nikarin yanî bigihîjîne Xweda. Ji bo vê yekê Ji berê ve yanî malûm e bi weswesa şeytan jî xwestine ku em bêjin yanî wan bixe şîrikê de ha ji ber vê yekê jî yanî însana şerîk ji Xweda re çêkirine. Îdî yanî ev sûrê hanekê vê dibêje yanî bêje Qul huwallahu ehad ew Xweda bi tenê ye yanî ti şerîkê wî nakê tine ye. Ti şerîkê wî nake tune ne. Yani em nake wek em bêjin wek her wekî me behs kir tefsîra kelîma tewhîdê ye. Û ji ber vê yekê ev sûreya hanekê sûrekî bi qîmet e. Yani malûm e çi ayetê ku behsa Xwedê dikin ew sûrê ku behsa Xwedê ew sûre ji ber ku malûm e her tişt yani serê her tişt îman anîna bi Xwedê ye. Êdî çi sûrê ku ayetê ku behsa Xwedê dikin, behsa zatê wî, sifatê dikin ew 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 ayet û ew sûre melûm e qedirbilind e. Her wekî mesela Ayetel Kursî ew jî weke sûrê Îxlasê behsa tewhîdê dixwe dike, behsa yekîtiya Xwedê, behsa wesfê Xwedê dike. Êdî melûm e tewhîd jî ku însan Xwedê yek bidêre, Xwedê yek bizanibe. Êdî di Qur'ana pîroz de ji ber ku ev sûrê hanekê behsa vê dike, Ji ber vê yekê ji te re bêjim yanî ev sûrê hanekê bi qîmet e. Derheqê vî sûrê han de Pêxemberê me aleyhisselam gotiye, gotiye Ema yestadiu ehadukum en yeqra qul huwallahu ehad thalatha marrat fi leyletin fe inneha ta'dilu thuluthel Quran. Heta dibê rojekê ez ne şaş bim ji diya me Ayşe re dibêje dibê ma dikarî di îş şevekê de di Quranê bixwînî? Bêje ya Resûl kî kare bixwîne? Îdî dibêje pêxemberê me aleyhisselam dibê ma yek ji we nikare. Sê cara Qul Huwallahu Ehad bixwîne. Kî sê cara bixwîne yanî weke bêje Quranê xilas bike. Yanî malûm e manek jê ev e, yani mana lafzî go sulusa Quranê ma sêyeka Quranê ye, manek jê ev e. Mana duwa jî malûm e Quran behsa sê tişta dike. Yek jê yek jê malûm e behsa em bêjin hebûna Xweda, wehdeta wî, sifetê wî û uluhiyeta wî dike. Yek jê jî behsa pêxemberê Xweda dike, yek jê jî behsa em bêjin axirê dike. Yani em bêjin Quranê em manayê bikine sê perçe, yek jê behsa Xwedê dike, yek jê behsa pêxembera dike, ê sisiya jî behsa axirê dike. Îca sêyeka Quranê em bêjin behsa zatê Xweda sifetê wî nake. Îca di di ber ku yanî muhtewa vî sûrê hanekê jî Xweda ye, her wekî sêyekê em bêjin Quranê ye. Ev sûrê hanekê hinek alema alima jî gotiye yanî mexsed ji vê nakê jî ev e yanî. Yek jê mana lefzê wê em bêjin yek jê em bêjin mana wê em bêjin weke îstilahî em bêjin yanî yanî mana wê nakê ne lefzî. Belê. Tedî ji xwe carna li welat Tê de em bêjin ka em sê qulwella û fatîhekê bixwînin. Yanî çima sê qulwella? Weke em bêjin sê qulwella dema dema em bixwînin weke tu carekê di Quranê xetim bikî. Ew qas xêra wê nakê heye. Û malûm e te dît pêxemberê me aleyhissalatu vesselam jî dibê di mêja sibehê de Di rik'eta ewil de dema ku em bêjin yanî sinetê ku beriya li mêjê kiriye pêxemberê me, sinetê beriya li mêja şeveqê, dibê di rik'eta ewil de sûrê Kafirûn xwendiye, Qul ya eyyuhel kafirûn e, sûrê di duwa de jî sûrê Îxlasê xwendiye. Ev nake jî yanî weke balkêş e, tê de min weke me gote La îlahe îllallah, sûrê Kafirûn weke bêje La îlahe, sûrê Îxlas bêje Îllallah. Yanî wek em bêjin kelîma tewhîdê bike du qisim, Rik'eta ewil de pêxemberê me aleyhisselam sûrê Kafirûn xwendiye ê di duwa jî sûrê Îxlasê xwendiye. Yanî ji ber ku sûrekî ewqas em bêjin fezîletlî ye. Dîsa di Buxarî de hatiye rîwayet ku Buxarî û Muslîm de ji diya me Ayşe hatiye rîwayet ku Xweda jê razî be înşallah. Dibê Inne nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem Ba'atha raculan ala seriyetin. Bi rojekê pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dibê yanî sehabiyek xiste qumandanê em bêjin ordîkî artêşekî wan şande herbekî. Ve kana la yeqrau bi eshabî fî salatihim illa bi qul huwallahu ehad. Bi ev sehabiyê ku bûye qumandanê vî em bêjin ordiya hanekê van sehabiyê dî dibê heta ku çûye herbê û vegeriyaye dibê hema di li mêjê xwe de qul huwallahu ehad xwendiye. Felemma reja'u zekeru zalike li Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Dibê dema ku vegeriyan dibê sehabê çûne ba pêxemberê xwe de got ya Resulullah Got ev însanê hate li me re kire qumandan û hema heta em hatine qul Allahu Ehad xwendî. Yani weke bêjî îca me qey sûretekî sûretekî dî tune bû qey. Feqale selûhu li eyî şey'in yesna'u zalik. Bike yek şande balê bike her cê pirse ji ber çi ev însanê hema seraqet em bêjin sûrê Îxlasê qul huwallahu ehad xwend. Fese'elûhu dibê jê pirsîn. Feqale Wî ji bersiva wan da got, Li'enneha sifetur-Rahman fe ena uhibbu en eqra'eha. Dibê wela ew nekê behsa wesfê Xweda dikir, ez jî min his dikir ku ev ev sûrê ku behsa wesfê Xweda dike ez jî bixwînim ji ber ku yanî muhebbeta min ê Xweda. Hingî ji Xwedê dikim, ji ev sûrê jî behsa Xwedê dike ji ber wê min xwend. Feqal Nebî sallallahu aleyh wesellem bi pêxemberê me aleyhîssalatu wesselam jî em bêjin xeber jan çê re got, Exbîrûhû ku xeberê bidin ennallahe tebareke we teala yuhibbû ku jê re bêjin Xwedê jî jê hez dike. Yanî ji ber ku ev sûrê hanekê sûrekî ewqas em bêjin fezîletî ye. Îjî Qul huwallahu ehed bibêje Xweda her yek e. Tek e. Malûm e di vir de gote ehed. Di ayeta pey re wê were Rabbî Alemê dibêje Es-Samed. Elîflama tarîfê tê. Di vir de elîflama tarîfê nehatiye. Çi ye elîflama tarîfê? Malum dema dibêje qelemun, qelemeke em bêjin her her qelem çêdibe. Lê gote gote el qelem yanî qelemeke wisa eşkere ku her kes dizane. Her kes dizane. Ferz em bêjin ev gumlekê li ser min e. Bêje gumlekê ji xwe re bikirim. Kîjan gumlek? Bêjin yanî gumlekê wisa. Got bêje wela gumlekê weke gumlekê mucahîd mesela em bêjin. Wêngê tê fehmeyê ne gumlekekî em bêjin wisa elel ede ye. Gumlekê tê naskirin. Îca ew gumlekê ku tê naskirin ji ji serê wê de dema ku el tê însan fêm dikin ku ev behsa gumlekî ku em bêjin însan dizanin behsa wî dikin. Îca ehed yek yanî yek yek. Yani yek yeke dî jî heye, di doyê wê, siyê wê heye. Lê di vir de em bêj ji bo vê tê gotin wahîd. Lê dema got ehed û elîf lam bê elîf lam jî hat tê fehmê ku ev nakê bi tenê ji bo xwe de ye. Ê her yek ew e. Yani ji xeynî wî yek tune ye. Îcar ne hewceyê ku însan elê pê ve bike. Qul huwallahu ehed. Îcar malûm e yanî Xweda yek e. Îcar malûm e dema ku ev ayet aha nazil bû wê demê 360 heb senemê wan hebûn ê muşrikê Mekkê. 360 senemê wan heke hebûn evan însanê hanekê. Îcar dema ku ev ayet hat ku Xwedê yek bi tenê ye weke bêjin yaw ev Xweda çawa bi tenê ye yanî veqas îşa em bêjin pêk bîne bide dîtin ne mimkun e ku ev tiştê han em bêjin wiha çêbibe. Îca ku hat ji pêxemberê me pirsîn, malûm em bêjin ka çawa Xwedayek bi tenê ev Xwedakî çawa ye? Wisa meraq kirin. Lê belê digel vê jî evan însanê han Xweda qebûl dikirin. Ji xwe wa jî gote Beytullah, gotina yani beyta Xwedê. Dema ku em bêjin yanî Ebrehe hate ser Mekkê de girt ji bo xatirê ku Kabê xira bike, ewan însana tevveka dev ji wan selamê xwe berdan xwe bi Xwedê girtin. Tu dît Abdulmuttalîb ewî jî em bêjin baweriya wî bi selama hebû, lê dema ku çû ba Ebrehe jê re gote çi? Got xwediyê vê Kabê heye ku ew jî Xweda ye, ew ê mala xwe bihebîne. Yani di vir de jî hate fehmê ku evan însanê hanekê em bêjin Xweda dizanîbûn, Xweda qebûl dikirin. Îdî yanî Xweda yanî em bêjin di tarîxê de temamê însanê ku em bêjin hebûne, em bêjin baweriya we hebûye, yanî Xweda qebûl kirine lê belê şerîk ji Xweda re çêkirine. Şerîk Xweda re çêkirine. Yanî dema ku em bêjin evdîtiyê de ti ti pirsgirêk tune ye. Em bêjin mêşkirina Xwedê re lê belê di yekîtiya wî de pirsgirêk deketiye. Yanî nexwestine ku her tişt destê xwe Xweda de be. Lê belê dema te gote Qul Wallahu Ehed yanî tu vê dibêjî yanî tu dibêjî gereke her tiştê we lazim e di destê Xweda de be. Yanî di heyata we de ê ê ê ê xwedî soz be ew bi tenê ye. Di jiyana we de, di bazara we de, di bêa we de, di qanûnê we de, di her tiştî we de ew bi tenê ye. Gereke win yekîtiya wî Xwedayê win qebûl bikin Qul Huwallahu Ehed. Îdî Pirsgirêk ji vir derket yanî însana nexwestine ku em bêjin Xweda di her tiştî de kibe, em bêjin xwestine ku ferz kin em bêjin qanûna ew çêkin. Yanî Rebbê alemê eleqê xwe ji heyat û jiyana wanekê neyîne, ji dewleta wanekê neyîne, ji mehkemê wan neyîne, em bêjin mektebê wan, ji dibistanê wan, ji zanîngahê wan neyîne. Xwedê bi tenê Rebbê li mêjê ye. Hûn çiqas li mêj dikin bikin. Meşkê Mekkê jî wisa bûn. Biz çiqas her ber Kabeyê bike, li mêj bike. Yanî eleqeya ji pêxemberê me di wê ewkê de nedianî. Lê dema ku Xwedê bi tenê ye, wek her wekî Hezretî Bîlal ku gote Ehed, ha di wir de em bêjin pirsgirêk derket. Êdî yanî însanek ku bê mu'min e, yanî di heyata xwe de her tiştê xwe de em bêjin Xweda, em bêjin Reb dizane. Wesfê dî ê ku Rebbê Alemê di vê sûrê han de wesfê diduwe gotiye, Estağfirullah, Allahu Samed, her Xwedê ye bergeha hewcedaran. Yanî ê ku malûm e Samed, got Allahu Samed, Qul huwallahu ehed, Allahu Samed. Yanî ev her du manê wan cihê ne. Yanî Rebbê Alemê karîbû gotbûna Qul huwallahu ehed û wes-Samed. Lê belê ji ber ku Ehed û Samed du wesfê cihê ne, Rebbê Alemin got Allahu Samed û Allahu Allahu Ehed. Allahu Ehed, Allahu Samed. Samed çi ye? Samed ê ku em bêjin însan nikare bineke em bêjin wergere zimanekî dî yani kelîme kelîme peyik peyvik. Me dibêje dibêje Ehed yek e. Lê belê Samed. Tu dikarî kelîmekî jê re bêjî wela ev neke semed tê vê manê. Ji ber ku mana wê neke zehf fere ye. Yanî mana semedê zehf fere ye. Yanî mesela dema ku tu bêjî semed ew ê ku her kes muhtacê wî ye, hewceyê wî ye lê belê ew ne hewceyê kesekî ye. Yanî bergeha hewcedaran e lê belê ew neke hewceyî ew neke bi ti kesekî Tine, ê ku însan xwe dihêwirne wî, xwe dispêrne wî, temamê kêmasiyê xwe xwe dispêrne wî nakê. Lê belê ew nakê ne hewceyê kesekî ye. Ev samed di zimanê erebî de samdê tê, samt. Malûm e samt ewan tehtê ku em bêjin mezin û yek perçe ye. Ji wan re tê gotin samt. Malûm e ji di wê ji wê em bêjin tehtê te çiqa ku em bêjin baran were, berf were, bahoz were ji tehtê tiştek kêm nabe. Teht bi xwe wek xwe ye. Îcar di vê mijarê de Rebbê alemê jî temamê hewceyiya hewcedara jê tiştek kêm nakin. Her kes hewceyiya wê pê heye lê belê ew nakê ne hewceyê kes e ew nakê samed e çi pirsgirêkê însana hebin hewceyiya însana bi çi hebe ew nakê tev xwe em bêjin hewceyiya wan nakê pêk tîne lê belê ew ne hewceyê kesekî ye di vê manê de Rebbê alemê me got Allahu samed lem yelid we lem yuled Kes jê çê nebûye û ew jî ji kesî çê nebûye. Yani Rebbê Alemê ne çê bûye ji kesî ne jî ew ji kesî çê bûye ne jî kes jê çê bûye. Yani te dî mişika digotin yani ey Muhammed ka ev xwedayê te kî ye, bavê wî kî ye haşa zarokî wî hene, pîreka wî hene ka ji me re bêje. İşte ben qul wallahu ehad Allahu samed lem yelid we lem yulad. Belê. Yanî ne haşa ne em bêjin yanî keçê Xwedê hene, kurê Xwedê her wekî muşrika digotin ne em bêjin ew ji hineka hatiye dinyayê ne ji hinek jê çêbûne. Nesla wî haşa heye. Di vê mijarê de Rebbê alemê em bêjin Xwedê bi yek her wekî ku em bêjin fille digotin diku em bêjin Îsa haşa kurê Xwedê ji xwe re kiriye kur û cihûd gotin Hezretî Uzeyr ji xwe re kiriye kur ne wiha ye. Yanî ti em bêjin ew kê Xweda tune ye haşa. Yanî Rebbê alemê ne bûye bav, ne bûye dê, ne jî bûye ewla ji kesekî re. Yanî Rebbê alemê tu carî em bêjin ji kesekî re bî şekil ne bûye ewlad, ne bûye ewk. Ji lem yelîd we lem yûled. Ev nake jî îdiayê wan muşrika bi vî şekilî em bêjin red dike. Ayeta dî jî ya dawî Welem yekun lehu kufuwen ehad. Ti hem kufu hefta hefta jî jê re tun in. Ti hem kufu hefta jî jê re tun. Yanî ti kufuyê wî ê ku mislê wî ê ku em bêjin bişihbe wî nakê ti carî tune ne kesek ne weke wî nakê ye. Ji xwe di vê mijarê de Rebbê Alemê Sûrê Şûra di ayeta 11 de jî gotiye her weke em bêjin Tefsîra vê ayetê ye, Leyse kemîthlîhî şey'un yanî tiştek naşebe wî nake, ew ne weke ti kesekî ye. Malûm e ti di aqlê însan e, însan dixwaze ku em bêjin bi destê xwe tiştekî bibîne, bi çavê xwe, bi guhê xwe seh bike, em bêjin lê belê yanî însan dema ku difikire yanî tiştekî bifikire yanî li gora aqlê xwe dixwaze ku wî nake em bêjin yanî bîne ber çavê xwe. Lê belê Eqlê însana nikare vê bikire. Eqlê însana ji vê nakê em bêjin dûr e. Ji ber ku tiştekî ku ne li ber çav e. Em bêjin weke îro em bêjin bêjine pozîtîvîst. Ava ku li laboratuwara bi makîna dixwazin ku her tiştî li ber çav bibînin. Ti ti ilmek ti fennek em bêjin nikare wî nake em bêjin yanî ew bike. Her wekî di vê mijarê de Hezretî Ebû Bekir û Hezretî Umer Xweda ji her du ka razî be. Gotinê wanekê hene wek em bêjin yek yadî temam dike. Hezretî Ebû Bekir gotiye, El-eczu en derkil idrakî idrakun. Gotiye yanî yanî ji bo Rebbê alemê dibêje yanî em ê Xwedê çawa em bêjin em ê îdrak bikin? Dibê çawa ye? Dibêje Dibêje ku tu xwe aciz bibînî ku tu wî îdrak bikî, ew îdrakkirina Rebbê Alemê. Ku tu xwe aciz yanî ez nikarim îcar em bêjin ew xwe hawêne te Xwedê îdrak kiriye. Ku însan xwe aciz bibîne. Îcar Hezretî Umer jî weke bêje temam kirî gotiye. Wel behsu an sirrî zatillahi îşrakun. Gotiye yanî însan got zat sirrê zatê wî jî em bêjin lêkolînê bike ew jî şirk e. Îca însan aciz dimîne. Acizî got Rebbê Alem yanî aqilê însana em bêjin yanî nikare wê bikire. Ji ber çi jî em nikarin Xweda bibînin? Te dît dema ku em bêjin Yanî Mûsa ala Nebî aleyh xwest ku ew bike te dît Rebbi Alemin got ez ê ji vî çiyayê here ez tecellîk bikim ka ku em bêjin te te dikarî bi wî çiyayê bibînî tê tê min jî bibînî. Çi malûm min çiya bi hûr hûr bû. Tê carna wisa şewq ne zehf çê min çavê însana wisa kor dike. Însan nikare meyzine. Ya ji hinek deng. Ka meyzine ev tê tê çi fehmê Demekê çavê însanan sînorekî wî heye. Jê pêştir nikare bê guhê însanê ji wiha. Îca sînorê yanî ev çavê hanekeyê dunyewî nikarin em bê cemala wî temaşe bikin. Ya bijin Rebbê alemê welem yekun lehu kufuwan ehed yanî kesek ne weke wî nakê ye. Yanî mesela tu bêjê Rebbê alemê dibîne belê dibîne. Çawa dibîne ne weke te dibîne. Dibihîse belê dibihîse lê belê ne weke dibihîse. Ew her tiştî dibîne û ew her tiştî dibihîse. Yani ne weke bihîstina te, ne weke dîtina te ye. Îca Rebbê Alem dibêje, Welem yekun lehu kufuwen ehed. Tu nikarî wî bîn lê belê bi sifetê wî nakî û em bêjin tiştê ku xulq kiriye, çêkiriye dikarî. Dema ku tu li kaînatê meyzênî malûm e kaînat Rebbê Alemê me dide zanîn me dide fêhmkirin. Mexlûqatê wî nake Rebbê xwe Rebbê Alem me dide naskirin me dide fêhmkirin. Tê çawa însanekî nivîskar nivîsê wî em bêjin nivîskarê xwe nîşan dide her wek ev kaînat jî weke nivîsîna Rebbê Alemê ye Ew jî Rebbê me me dide naskirin. Ey temaşevanên hêja, guhdarên ezîz em dîsa hatina dawiya bernameya xwe, heta bernameyeke din bi hev re bin, bimîn di xweşî de emanetî xwe da bin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.